Çemê Botan e li pişta min temaşevanên ezîz ku tê di ber Sêrtê de derbas dibe. Ew ava Miksê, ew ava Bidlîsê, ew ava Şêrwan, ew ava Berwarî hemû ew avên ku ji Bakur tên dikevine ser Çemê Botan û di ber Sêrtê de wiha derbas dibe diçe li ber keviyên Çemê Botan jî şikeftên bi vê rengê yên dîrokî hene. Yê ku ji dewra paleolîtîk maye emrê wan digihêje devdevê 3000 salan. Van salên dawî ji ber ku ava Çemê Botan zêde bûye niha hêdî hêdî av jî ketiyê. Lê dema ku li dîwarê wî li stûnê wî meriv nihêrt ew emareyên dîroka kevnar baş tê xuyakirin. Bi hezaran şikeftên bi vê rengê li ber çemê Botan hene. Ev şikeftên ji serdema paleolîtîkên mane. Ev çi ye? Sê metre, çar metre kûrahî. Tu aliyekî wî yê dîrokî nîne rastiya wî. Ev e ew kesên ku li xezîna û zêra geriyane, ew texrîbata di vê şûnwara dîrokî de kirine ye. Yanî mixabin sûretên wiha, dîmenên wiha jî dertêne pêşiya me. Her cihê dîrokî, her cihekê dîrokî nayê wê manê ku tiştekî, xezînekî û zêrekî, zînetekî tê de veşartiye, lê gelek kesên me ji xwe re xistine nexweşiyekî jî. Mixabin xisarê û zerarê didine van şûnwarên me yên dîrokî.